Tevgera Azadiyê Rojhilata Navîn teşe dike. Serdar Altan. Me di 19 Tîrmehê ango salvegera Şoreşa Rojava li dû xwe hişt. Dîrokeke ku bi xwînî hatî nivîsandin şoreşek bê hempa. Sala 2012 dema vê şoreşê dest pê kir, kesî texmîn nedikir ku bigêje vê astê. Li şer û şoreşeke wisa mezin pêk hat ku hesabên tevaya hêzên cîhanî tevlihev kir. Vê şoreşê carek din îspat kir ku di vê sed salê de bêyî Kurdan êdî tu hesab nayên kirin. Kurd di dîzaynkirina Rojhilata Navîn de xwedî gotinin û bi gotina wan dê qedera Kurdistanê bê tayin kirin. Em ê di herîkîna nivîsê de careke din vegerin ser vê mijarê. Niha li Kurdistan û Tirkiyê pêvajoyeke nû bi rêve diçe. Rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan bi Koma Aştî û Civaka Demokratîk ad 27 Sibatê de kir pêvajo da dest pê kirin. Li ser vê bangê PKK kongreya xwe ya 12 civand û fesehkirina partiya xwe ragihand. Herî dawî pêvajo bi çekşewitandina Koma Aştî û Civaka Demokratîk berdewam kir. Helbet ev ne dawiyek bû. Ev destpêkeke nû bû. Destpêkek ku ji bo Kurdan têwatiya serdemeke nû. Ev destpêk di nava xwe de gelek tiştan dihewîne. Heta ji destê me bê em ê behsa vê giringiyê bikin. Qudreta birêz Ocalan. Di nivîsa derbasbûyî de me got gelo em ji pêvajoyê çi fêm dikin. Ya rastî ev pirseke esasî bû. Ji ber ku gelek aliyên wê yên ku bi taybet ji hêla gel ve nedihatin fêm kirin hebûn. Lê me got gelê Kurd bi rêberê xwe û tevgera xwe bawer e. Lewma herîkîna pêvajoyê bi silametî bi rêve diçe. Lê niha jî divê em behsa wê qudretê bikin ku êdî bandorê li tevaiya siyaseta Rojhilata Navîn û cîhanê dike bikin. Ev qudret û hêz bêşik û nîqaşa birêz Abdullah Ocalan e. Rêzdar Ocalan li giraveke ji tevaiya îmkanan qutkirî dibin tecrîdê de hêzeke wisa mezin ava kir ku êdî dijminên wî jî mecbûr man vê hêzê qebûl bikin. Asta ku em gihane xuya ye ku hêzên navdewletî dixwazin li Rojhilata Navîn tiştekî nû bikin û sînoran ne bu awayeke klasîk be jî ji nû ve xêz bikin. Ev yek bandoreke gelek mezin li netewdewletên ku bi daxwaza hêzên hegemon hatibûn avakirin dike. Di serî de dewletên weke Tirkiye û Îran ên ku di van salên dawî de hêjbingeha wan zêde nehêjiyabû vê carê xwe dibin xeteriyê de dibînin. Lewma me tirsiyeke pir mezin li wan peyda bûye. Di vê tirsa xwe de jî ne neheqin. Ji ber ku ew dewletên din yên weke Iraq û Sûriyeyê di van 20 salên dawî de rastî müdaxaleyên mezin hatin û pergala wan ji binî ve guherî. Pergaleke nû pêşniyar dike. Bi pêvajoya ku li Kurdistana Bakur û Tirkiyê dest pê kiriye, rêberê gelê Kurd Abdullah Ocalan di nîqaş û perspektîfên xwe de tenê pirsgirêka Kurd çareser dike, her wiha rê li ber aştiya tevaya gelên Rojhilata Navîn ve dike. Pergaleke nû pêşniyar dike ku ev yek wê tevaya wan milletan ji bin nîrê dagirkeriyê derxe. Bi perspektîfa konfederalîzma demokratîk dibêje ku her tişt bi dawî nebûye. Na, em dikarin vê rewşî ve guherînin destpêkekê. Destpêkeke ku mesleheta tevaya gelan tê de heye. Niha jî em dibînin ku birêz Ocalan vê yekê ne tenê bi gotin dibêje, di pratîkê de jî hêdî ev paradîgma dikeve meriyetê. Ji ber ku ji bilî vê çareseriyê pêşniyara tu kesekî din tineye. Hêzên hegemon li dû berjewendiyên xwe ne. Dixwazin aloziyê kurtir bikin û ji vê aloziyê sûdê werbigirin. Dewletên heyî yên li vê herêmê xetimîne û ji bo çareseriyê hêza wan nemaye. Em vê yekê mînaka li ber çavan ango li Tirkiyê dibînin. Êdî tu siyaseta partiyên pergalê tineye ji bo çareseriyê. Xetimîneke kur heye. Hem di nav welat de têk çûye hem de asta polîtîkayên derve de. Lewma xwe dabêje tor û bextê rêzdar Ocalan. Bi qudreta birêz Ocalan bawer bin. Wisa xuya ye ku êdî Tevgera Azadiyê Rojhilata Navîn sererast bike. Ji ber ku ji bilî paradîgmaya birêz Ocalan reçeteya tu kesê tune ku van welatan ji xetimînê xelas bike. Ev rewşî di vê sed salê de rola Kurdan li vê herîma ku şer û pêvçûn nêkêm nabe wê derxepêş. Niha em vê rewşê li Sûriyeyê bawayeke aşkere dibînin. Hikûmeta ku bi pêşengiya Heteşî hatibû avakirin êdî tu hêvî nade. Hêzên ku Heteşî anîn ser kar jî vê yekê dibînin. Dixwazin ji vê neçariyê derkevin li rê li ber xwe nabînin. Dawiya dawî wê xwe bavêjin bextê Kurdên Rojava ku di destpêkê de me got şoreşeke bi xwîna xwe avakirine. Helbet ew roj nêzin. Em ê serdestiya gelan bi pêşengiya Hesedê bibînin. Çareseriya vê xetimînê encaq bi vê awayî pêk were.
Careke din em ê hêz û qudreta birêz Ocalan ya di çareseriya pirsgirêkan de bibînin. Ne tenê em tevahiya cîhanê wê vê heqê teslîm bike. Ya mühim ew e ku Kurd bi hêza xwe bawer bin û tifaqa xwe xurt bikin.